Cardin vedigerim ser babeta derbasbûna hêzên Rûsî bo gundê Dêrona Axê. Bila ez vê yekê li gel mêvanê xwe Fadî Mir'î, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê gotûbêj bikim. Birêz hevdema te baş be. Eger tu destpêkê de ronahiyê bixe ser hurguliyên derbasbûna hêzên Rûsî bo gundê Dêrona Axê, bi taybetî ku ev duwem car e Rûsya hewla derbasbûnê dike, vê carê derbasî gundê Dêrona Axê bûye. Kerem bike. Dem baş, silav ji te re û ji hemû karmendê Arkê re û ji hemû temaşevanên hêncan re. Bi rastî ev cara duyemîn e hêzê Rosî derbasî gundê Dêrina Axê dibe bi vî rengî û bi vê hicmê mezin. Cara ewil Berî demekê derbas bû, îro jî bi hicmekî mezin bêguman teqrîben 28 erebeyên Rosî derbasî gund bûne û heta niha wek tu bêjê di konê ezayê de cî bi cî bûne. Bi rastî ev çorçeveya li ser erda Sûrî bi tevahî dibe û ev teherokatê dibe ne ji Can bê dewleta Rosî ve tenê herweha ji can bê Amerîkana ve û ji can bê Tirkî ve jî ev dikeve wek tu bêjê xana bazaratê siyasî de e di navbera va dewletê zulhêz de wek hûn tev de zanin ev texeyuratê çêdibin bi rojane ew wek Bêje bi kêlîka çêdibin hem li ji dewletê herêmî ve û hem ji dewletê gerintor ev dewletê zulbihêz ê ku destê we di pirsgirêka Sûrî de heye û bi taybet Emrêkan û Rûs jî. Bi rastî her dewletek ji wan dixwaze nifûzê xwe her wiha di mentiqê de xurt bike. Emrîkan û Rûs wek hûn tev dizan munafesek navbera Emrîkan û Rûs de heye. Bi rastî wek hûn tev dizanin ev mentîqa îro Rûs derbasî bûne bi vê vê bi vî rengê mezin. Ev mentîqek wek dibêje mentîqek nifûz Emrîkî ye bes îro bi vî rengî derbasî gund bûne û berî demekê jî derbasî gundê Dêrina Baş ev çend roj çêbûye ku hêzên Rûsî derbasî gund bûne birêz Fadî? Belê îro di dema saet dehê sibehê de hêzê Rosî derbasî gund bûne bi vê hejmara zêde û heta firokeyên Rosî jî bi li erdê danîne li gund. Bi rastî bi bi tevayî çekê xwe hêzê Rosî derbasî gund bûne wek yanî tê xuyakirin hêzê Rosî dixwazin qaîdekê li gund çêbikin wek çawa beriya niha dixwestin qaîdekê çêbikin û nerazîbûnek ji cem ji aliyê ehlê gund ve hat xuyakirin wa jî ji ehlê gund re da xuyakirin ino em hatine berevaniyê ji ehlê gund re bikin heta zadê xwe biçinînin. Bi rastî ev Tê wateyê sedem in bi rastî nêzîk û dûr ji ji tevgera hêzên Rosî ji mentîqeyê re hene. Yanî wek hûn tev. Birêz Fadî, ez dixwazim wê pirsê ji te bikim. Te jî anî ziman, ev duwem car e ku hêzên Rûsî derbasî gundê Dêrona Axê dibin. Yekem car xelkên gund rêgirî li wan kirin, nehiştin ku derbasî bajarê gundê Dêrona Axê bibin, neçar bûn hêzên Rûsî xwe ji bajar yan jî xwe ji gund vekişînin. Duwem car niha derbasî gund bûne. Xelk çi dibêjin di vê derbarê de? Xelk razî ne li ser derbasbûna wê ji bo nava gund? Û çi ferq û cêwazî di navbera derbasbûna yekê û derbasbûna duwan heye? Belê bi rastî nerazîbûnek ji ji ehlê gund heye bi bi vî rengê mezin û bi vê derbasbûna hêzê Rosî derbasî gund bûne û her wiha di nefsa wext de hêzên Emrîkî jî derbasî gund bûn û û di gund ve derbasî gundê Batirzanê bûne yanî wek nerazîbûnekê di cem ehlê ehlê gund heye ev tê wateyê hêzên Rosî Naxwe ne ji boy berevaniya ehlê gund hatine gund yanî sedem in hene derbasbûna hêzên Rosî bi vî rengî bi vî hicmê mezin û va hêzê hanê derbasî gund bûne bi rastî wek tê xuyakirin in û ev qanûna Qeyser gava hat li erdê cî bi cî bû û di nav re muesesatê rejîma Esed şemilandin û kesên Libnanî û kesên Îranî û herweha kesên Rosî jî, dewleta Rosî wek hûn tev dizanin yanî darîçax destpêka şoreşa Sûrî de heta weke vê kêlîkê alîgirê rejîma Esed e. Berpirsiyar e di. Baş e, bibûre ez axaftina te dibirim. Birêz Fadî, bi rastî dema me têra me neke ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Te bi xwe te anî ziman. Yanî hinceta Rûsya bi tenê parastina welatiyan ji cendirmeyên Tirkiyeyê ye? Yanî vê vê sedemê dike hincet heta ku derbasî gund bibe? Bi rastî gavar hêzên Rosî xwestibane berevaniya xelkê Sûrî bi tevahî bike, arîkariya rejîma Esed nekir û bajar û bajarok û gund û gundewarê Sûrî topbaran nekirin, bi firokeyên xwe, bi sewarîxên xwe, bi çekê xwe yên giran. Bi rastî ême ti hêviyê me di hêzên Rosîn de nîne îro were berevaniya Gundê Dêrna Axê bike, hêzên Rosî wek hûn tev de zanin helîfê rejîma Esed e, dixwaze nifûsê rejîma Esed çiqas dixwaze ferah bike di di hundir wê Sûrî de û û car carna bi cih jî têne wek hûn tev de zanin berî demekê wek çawa xwe ji Ên Îsa vekişandin dûrbûna Ên Îsa yanî ketin bi 8 kîlometr û dixwazin hêzên rejîma Esed derbasî wê wê derê bikin her wiha jî Hêzên Rosî dixwazî heta weke vê kêlîkê nifûzê rejîma Esed di çi di mentiqeya Kurdî de bê çi di mentiqa di axa Sûrî tevahî de bê dixwazê nifûzê rejîma Esed ferahtir bike. Belê, gelek spas ji bo yê mêvanê me birêz Fedî Mir'î, Serokê Ofîsên Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, tu îro mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.